Li Parlamentoya Tirkiyeyê yekem car partiyeke siyasî li baxçeyê parlamentoyê civîna grûpa xwe pêkanî. Partiya Demokratîk ya Gelan HDP di çarçoveya bergiriyên li hember vîrusa koronayê de civîna grûpa partiya xwe li baxçeyê parlamentoyê birserî û di civînê de li gel hevserokan hemû parlamenterên partiyê jî amade bûn. Parlamenteran bo ku piştgiriya xwe bo parêzeran nîşan bidin, bi pêşmalkên ku li ser em bi hev re parastinê diparêzin hatine nivîsîn beşdarê civînê bûn. Hevserokê HDP Mithat Sancar, da axaftina xwe de li ser giringiya meşa bo têkoşîna demokratîk rawestiya û amaje kir, wan wekî partî dev ji têkoşîna demokrasiyê ber nedaye û beşa duyem ya bi navê dîdarên demokrasiyê jî ji parlamentoyê dane destpêkirin. Demokrasi güçlerinin bir inşa gücü. Bo ku beşa duyemîn ya bernameya me ya têkoşîna bo demokrasiyê em bidin destpêkirin, li vir em civiyan. Beşa yekem ji Edirne û Culemêrgê bi meşê destpêkiribûn. Navê vê çalakiyê li dijî kudeteyan meşa demokratîk bûn. Niha jî em ê beşa duyemîn an ku dîdarên demokrasiyê ji parlamentoyê an ku ji Enqerê bidin destpêkirin. Sancar da axaftina xwe de li ser têkoşîna demokrasiyê axivî û proseya vê beşa duyem wiha diyar kir. Şimdi Ankara'dan ülkenin dört bir yanındaki Em ê ji Enqerê ber bi çar aliyê Tirkiye ve bikevin ser rêyan û li gel welatiyan dîdaran pêk bînin. Di vê rêwîtiyê de li gel ketkaran, pêkhateyên ji baweriyên cuda, her wiha li gel süruştparêzan, jinan, gêncan û rewşenbîran em ê verin bahev. Em dixwazin ev nerazîbûnê ku me di meşê de îfade kirî, bi van dîdaran bikin bingehekî awakirina hêzekên nû. Mithat Sancar di berdewama axaftina xwe de balkişan ser rewşa Tirkiyê jî û amaje kir, daxwaza wan ya sereke ew e ku bi vê beşa duyem ya têkoşîna bo demokrasiyê bo avakirina edaletê hêzekê biafrînin. savaşa itiraz ediyoruz. Em li dijî zordariyê radibin loma em ê bo awakirina demokrasiyê li gel pêkhateyên cuda verin bahev. Her wiha ji ber ku em dixwazin rê li ber feqîrî û mêtîngeriyê bigirin, li dijî wan em ê wekeviyê ava bikin. Em li dijî qedexe û astenkirinên keyfînin. Loma bo ku em azadiyê bi dest bixin, em ê verin bahev. Sancar da axaftina xwe de li ser perçekirina baroyan jî axivî û di vî warî de rexneyên tund li helwesta deshilatê barand. Sancar got, deshilat wekî tolhildêran tev digere û ji ber ku nekarî baroyan bixe jêr serweriya xwe bo tolhildanê ev operasyonên dawî pêkaniye.